bajarê dîsa Îdirê. Ji Îdirê dengbêjekî me yê civan hebû. Dibêje dengbêjê Îdirê em gazê Mehmet Ok bikin bere werê û em ji Seher Seher ji performansa xwe gelek xweş nîşanê me da Seher Atabey re jî em spas dikin. Kerem ke Mehmet. Mehmet bi xêr hatî. Xêra Xwedê Kurem ser çi te. sîte dilo? Tê kendir bê nedîtin. Mala te ava. Memo her ku diçe me şaş dike yanê. Çima xêr e? Dengê xwe, bi stranên xwe û bi Maşallah. tarza xwe her tim Belê. ez bi jê re şaş dimînim bi rastî. Tê çi ji me re bixwînî? Delaliyê bixwînim. Delaliyê? Belê. Bi dengekî giran. Yoksa sivik. Wala me çi Tarz. qedandiye. Adê mala te ava. Kerem ke wisa sahneya te ye. Mala te ava. Aman herele herelem Ah delal ye subeye mişterane go birêda dibirêdam De tu rabe çava bişkine birya pêda pêda Ez ê tiva em ê rabin destê hevdû bigirin bimeşin ber gola miraza Em ê gil û gazinê xwe bikin terefê Xaliqê alemê Rebê jorî di ba Xwedê de Bavê ji gola êşîn delxê di nav behrê de. Bira here mirazê miraz xaza biqedîne mirazê min û teva meha Remezanê şeva Leyletul Qedir ji mala bavê pişt perdê de eman here lê. Eman here lê delalê. Ah delal ye Subeye li me sirra sibê bîna bêtêm Min ê dil û bala xwe didayê çelengorî gamil dişêtêm Meriv geme ga Diyarbekir dêv bixîne zînekê Şamê namilê bîne destê xwe bavê rûkê dizînê. Baj orta taşt û tala da di zozanê me wek zozanê xwe mir pête ema en here lê. Eman here lê delalê. Hay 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 hay. Saet xweş deng li dinê bê Memo. Malê ava mamoste Terebî. Ya ka hilmi zaf te bînim lo. Te hêjayî lo, te hêjayî lo mala te ava. Mala te ava. Memo bi rastî ez biya ji dil û can dibêjim. Belê. Yanê sekna te li alîkî, dengê te alîkî û kilama te jî li alîkî. Mala te pîroz kim birayê min. Riya te her tim vekirî vê. Baş tacî Me gotiya serî de ji me gotibû em hemû dengbêjên xwe yê civan em bi wan serkeftî ne û em dixwazin ev hejmara wan jî zêde bibe. Mala te Ez te jî pîroz dikim. Tu ji wê hetanî vê derê ser sera ser çavara dikî. Ser çavê te sava Kerem ke birayê min. Belê Mehmet Ok dengbêjê Îdirê navê wî yê sehnê dengbêjê Îdirê em jê re spas dikin. Kilamek gelek xweş got. Bi rastî em jî gelek kêfxweş bûn ji ber ku dengê wî yên xweş û ji ber kilamên wî yên xweş em jê re jî spas dikin. Vê carê jî em ê gazê huner.